Înşallah ez wa mutmeîn dikim yanî dê vebîtin. Ev ew diya jî xelele ku mesela hate girtin hate vekirin ji ber hindê bû hîn zan me stafê akademiyê dirist yanî ez pêş professional nebû yê taybet taybetmend. Bes elhamdulillah nûke yanî em hîn pê dihesên gelek mamostayê me yê çûne macisterê çûne doktorayê înşallah bi zevre neve û hindekê di zivrê neve jî dê vekeyn û me ev sala me planeka cana wê dikirî mesela me master vekir teqrîben heft meqedê masterê de ev sala me daxwaz kirîn ku vebin. Û înşallah bi anehiya Xwedê sala bêtin dê qutabiyet merhela êkê jî welgirîn û me çi mişkîle nabin û dê qismê berdewam bîtin. Rast e hindek kêmasî û kêm û kêkasiyê teyne ku berî hingê min gotî me amaje pê kirî xasatin yê teknîkî her nûke em çav jî dibînin me hindek yê to sayê teyn bes min umêd im ez umêd im yanî parîkariya seroka zankoya Duhokê profesora harîkar doktora Arî Adil çiko pişt yanî piştevaniyeke gelek û ya gelek detevê û îhtîmameke gelek detevê pişkê. Înşallah salê di bêtin ev ew ê jî me nabînin. Heta meselen me ev kêm û kasiye namînin. Me em ê mihaweleke cidî dikin ku da stûdyoyekê dabîn kein sala bihêtin. Ku mihawele dikin heta radyoyekê dabîn bikin înşallah bi anahiya Xwedê salê di bihêt da. Û çimku vê vê beşî gelek giringiya xwe ye heyî vê pişkê gelek giringiya xwe ye xasatan Duhokê de yani kem sehkeynê ev yekemîn zankoya me ev beşê heyî.